Bîner û guhdarên Rûdaw silav. Ez Nasir Elî di hevpeyvîneka taybet digel êk ji wan keçên Êzîdî ku keftîne destên DAIŞ da li welatê Felistînê digel hewe da me. Neh sal derbas dibin li ser ew kareseta ku bi serê Şingal hatî hêşta çîrokê tracîdî yên cêwaz di nava Ew kesên ku dikeftîne destên DAIŞ de û ewên rizgarbûyî jî berdewam in. Ev care hevpeyvîna me taybet e, cêwaz e. Gel êk ji wan zaroka ye ku wî demî zarok bû, temenê wê heşt sal bû, kiçeka êzîdî bû, li Şingar kef bû destên DAIŞ de digel du birayên xwe. Noke ew kiçe li welatê Felistînê ye. Bi şêweyekê zindî li gel me de weke wê pê xweş ku em navê wê Lûsiya bêjîn li gel me de ye. Em bizanîn çîroka wê çi bûye, çawa li Şingar keftîne destê DAIŞ de û dîsa jî nûke jiyana wê çawa rêveçîtin. Lûsiya bi şêweyekê zindî li gel me de ye li welatê Felistînê. Dembaş Lûsiya, yekem car em guhdariya çîroka te bikin. Yanî li bîra te ye, temenê te çend sal bû, tu kî yanî li Şingar ketibûne destên DAIŞ de, aîlê we çend kes bûn, hîn çend kes bûn keftîne destên DAIŞ de? Em neh nefer bûn. Bes ez û du birayê xwe yanî bi xalê xwe wan re bûn. Em bi wan re hatine girtin û ehlê me ew xelas bûn. Bes ez û birayê xwe teke yanî DAIŞ em girtin. Piştî wêkê em birine yanî malekê dor teqrîben salekê min li wê malê de bûn birayê xwe wan re. Dû re birayê me ew yanî birine ji me yanî ew derketin. Xilas bûn. Piştî wêkê çaxê yanî ez tefrîq kim ji birayê xwe wan gelekî te'tîr min hat û min diya yanî ji birayê xwe wan re bim. Piştî wêkê ez birim ez birim yanî jinxela xwe wan re. Tu jê şeyî bo me çîroka xwe bêjî çawa tu ji wan du birayê xwe qut bûyî li kî ve bû yanî hînî li kîrê bûn li Şingar bûn Tile'fer bûn û çawa birayê te li te qut bûn yanî piştî salekê? Em ê Tile'fer bûn a. Ew yanî wan birayê min ew birin niza çi pê kirin yanî. Emrê we çend sal bû? Emrê we birayê te çend sal bûn wî wextî? Yek ji min kiçiktir bû ez heşt sal bûm û seneke û yek ji min meztir bû du sala. Her yekê yanî ji du sala meztir e û seneke. Çawa yanî birayê te li te qut bûn ew hatin yanî çawa tu gel yê dîhîn birine kî ve yanî? Ew em birine weke medresekê de û keçik hemû birin û kurik hemû birin û êd mezin hemû birin hemû yanî cida kirin. Piştî wêkê em keçik yanî tinê birin. Piştî wêkê mişda ku bavê xwe re lêda yanî gotin birayê te ew hatine ba me. Me hawil kir yanî ez baz bidim bes min nikarî. Ez kiçik bûm. Belê, çawa bû yanî hîn li Tile'fer veguhastin piştî wê piştî salekê hîn çûne kî ve? Çend kes bûn hîn birine kîrê yanî? Em keçik yanî? Belê. Em keçik hemû birine weke medafekê de û her yekî het meselen Kê yanî vî yeka xwe xtar dikir her yekî yanî kêfa wî ji yekî re tayt dibir. Kîrê bû eger bo me behsê wê bike yanî ew cihê ku hîn kiçik birînê li Sûriyê bû li Iraqê bû û çawa bû wextê hatin meselen keyfa wa jê re tat birin çawa bû yanî ew cih kî ve bû? Em ji Tilehfer birin, ji Tilehfer em birine me weka hepsekê de bû. Nizanim walla navê wê çi bû. Bes Allahu alem navê wê Dabûş bû. Ji wê derê em birine Reqqa. Piştî Reqqa hinek çûne Mûsê, hinek çûne Reqqa, hinek çûne yanî wisanekê bilet kirin. Û her yekê yanî yeka xwe ji wê derê bir. Dû re ez teqrîben du sala ez li hepsê de bûm. Piştî du sala gotina min got lazim e yanî çima ez belixîm lazim e ez bizewicim. Yanî tu emrê te çend sal bû gote te tu belixî yanî bûbû 10 sal? Dors bûbû me 10 sal. Belê. Çawa bû piştî wê yanî ku gotiye te tu vê tu îla şîp êkê bikey yanî pê êkê re bizewicî çawa bû yanî? Sala çaxê nû ez birîm yekê ez xudan kirim î Tirkî bû. Wê û jina xwe ez xudan kirim hetanekê bû ez balixîm. Piştî ez balixîm gotine me yanî lazim tu bizewicî. Min got niha niha neke yanî hetanekê ez mezin bim gotine me kirine lazim e tu bizewicî. Heke tu nezewicî yanî tu zewicî xesib. Belê. Û wextê tu meselen gotiye te îla bi zewicî temenê te çend sal bû û çawa bû tu yekem car yanî bi kê re tu zewicandî bi dilê te bû li bîra te ye li kî ve bû çawa meselen kî bû hatî emrê wî çend bû xelkê kî ve bû? Çaxê gotîna min tê zewicî hî emrê me yanî bûbûna dor 10 salan. Dora gotina me yekî wihanekî qelew bû û pora wî ya dirêj bû û reha wî ya dirêj bû. Peşber wê ke yanî ez gelekî tirsiham û tirsî gelekî li ba min hebû. Yanî hinçikê ez tirsiham min di xewna xwe de dît wela. Piştî wê ke zanîn yanî ez tirsiham gotina min ku lazim em bifiroşin. Ew ê ez birime yanî birba me medafekê de eva firotinê yekî hat ew gelek qenc bû. Got ez ê bibim û zê xudan kim weke keça xwe tenekî belixînê û mezin dibî ez dizewicînim. Ez birim dor du sala yanî xudan kirim tenekî ez belixîm. Şêx yanî ev emîrê wan ê mezin gotin ku lazim e bizewicê. Heta yani ana yani çaxê ez nevêm lazim e lazim e ez bizewicim. Pisyara min ew e yanî emrê te çend sal bû wextê tu zewicî tu zewicandî 10 sal bû te got du sala ez li def êkê bûm yanî tu bibûye 12 an 10 û çawa bû yê ji kî bû yanî tu li kî ve bûy Prosa wê xanî bû hatin sehkire te an tu du sala li dev bûy tu balix bûy şinî ka tu zewicandî. Ez a li ba wî mêrkê bûm ew ê ez xudan kirîm du sala û dû re yek het yanî gozê zewicim kiçik bû bes nehêla daka wî nehêla çima em yanî weka sebiye bûn nehêla bi sebiye re bizewicin yê Sûrî bû dû re yekî Filistînê hat ha ew bû yanî ew ê Serrê min şwî het got ez ê yanî bim û zê yanî guhê xwe deye min. Dûra ew yanî rojandim û em birin û xwîniş me birin da zanibin yanî xwîna me li wan tê ya na. Dûra em birin ba qadî. Li ba qadî gotin mesela emrê wê çend sal in gotin 16 sal in. Ji ber de heke min got yanî 10 sal in qadî na yanî muwafiqê nade me. Em bizewicin yanî li vê umrî de. Bes wan got emrê wê heft çend sal in, 16 sal in de em bizewicînin. Dûra eqd çêkirin, eqdê zewacê û ez zewicandim birime sûkê û zêr û tişta û hemû yanî elhemdulillah ji min re kirîn û mehir dame û Belê. Boçî te li beramber qazî negotê ku ez 10 salî me, e ku wan gotî 16 sal e û dîsa yanî boçî tu razî bûyî li gel wî evê Felistînî evê emrê wî çend sal bû boçî tu razî bûyî li gel wî yanî bizewicî? Emrê wî 24 sal bûn û emrê min 10 sal bûn. Heta yanî wan tirsehandim gotine min got nebêjî yanî hev çend sal in û min jî yanî gelekî emrê xwe nizanî. Fe ez tirsehandim yanî ez bêjim emrê min çend sal in. Ji ber ziman te nedizanî, zimanê erebî te fêhm nedikirî wî wextî? Ama erebî jî çiqek fêhm nedikir, çiqekê yanî no selimî bû me erebî û ji ber wê kê jî yanî min nizanî qadê ew çi ne, min nizanî zewac ew çi ye. Heta yanî min nizanî wê min bi yekî derê û min nizanî wê min zewicînê û wisa nekir. Wextê çûyî yanî bo te zêra û cilka wana bikirîtin tu biriye kî ve yanî li kîra Sûriyê bû û çawa bû li bîra te ye dewat bo te kir yanî tiştekî çawa bû yanî ew roj li bîra te ye? Ahtiya bîra min. Ez û jineke ji êtwan em birine sûkê û zêr ji min re kirî û cilik ji min re kirîn. Direv yanî hemû tişt daye me. Li ba wan yanî ev şer ez hur kirim. Felazim yanî direv û tişta wan bide me. Ev li şerê wan de ye. Û min sûke reqa de min cilik û tişta ew ji xwe re kirîn. Ew ew li bîra te ye meselen ew roja ku meselen kiriya dewat dewat bû bû te kir bi dilê te bû şiûrê te çi bû meselen tu deh salî gel êkê 25 salî û eger tu bi wî re nezewicî bay yanî tirsa te ji çi bû yêkê mezintir bê çi bît yanî? A eke niha neke yanî dawet û ew tişt û mosîqa û ew li ba wan heram e. Yanî lazim e mosîqa wan tişta wan nekin. Û dawet û ew ev hemû li ba wan heram e yanî daweta wan çê nakin. Gotem yanî heta yanî gelekî nefsa min de bû ez cilkê spî bûka li ber xwe bim bes neş be yanî nuhanekê nefsê min bû neş wêkê ji wêkê yanî min gelekî nizanî dawet û ew zekişik bûm gelekî. Dûra ez birma malekê de li vê malê de Li min nêrî û silêt nêrî min nizanî yanî tiştekî xerîb hebû. Min nizanî yanî çi heye û min zeweca ew yanî nizanî çi ye. Piştî wekê bû êvar yanî wî zanî wê çi be bes min nizanî yanî wê çi heye. Tiştekî xerîb min lahizan bû yanî tiştekî xerîb hebû bes min nizanî yanî çi bû. Belê. Çend sal e tu mal def çi zorî bi serê te tîna, te'dayî yanî li te yanî çi nexweşî te dîtin piştî wê? Çend sal e tu mal def li kî ve bû reqe bû û çi zarok te lê hebûn? A. Em reqa bûn a piştî teqrîben salekê ez a bi zarok dû re Piştî salekê piştî min yanî min zarokê xwe anî min kurek anî navê wî Xettab e. Çaxê min anî dor bi dor heyve yanî di heyve û zewicî. Zewiciya yeka dî bes ew ereb bû yanî ne weke me bû. Piştî zewicî yanî gelek meşakîl li ba me û ew çêdibûn û semikî fedî min min da. Min vê salê de min gelek nexweşî dît wela. Piştî vê salê piştî yanî zewicî dor bi di heyve dîsa ez bi zaro bûm yanî piştî zarê xwe bi di heyve ez bi zaro bûm keça xwe. Navê wê Jena ye. Navê wê çi ye? Çaxê ez bi zaro Jena. Çaxê ez yanî bi zaro bûyim dîsa yanî bi ketina hîsarê de û xwarin û tişt û ew nedikeve yanî ba me de. Hîsar hûn zanî yanî hîsar û ew li ba me çêbû, qesif çêdibû Kî ve bû yanî tu her reqe bûyî hêşta? Na ez ji reqe derketim. Teqrîben ew mentiqe berî Bexûs bû Sûsa. Ji Sûsa dûr em ketine Bexûsa. Belê. Ew cihêt nexweş û qesf û ew li wî wêrê tu çend mayet wê qesfê de heta çend sala tu mayet gel wî de? Ez du sal û nîv li ba wî bûm. Ya du sal e ya sê sal ez li ba wî bûm. Em zewicî bûn. Piştî wêkê hîj ez ev zaro bûm keça xwe. Em derê xistin hudna çêkirin. Em ji Bexûz derê xistin ketin yanî birina kampa Holê de. Hîn yanî keftiyet kampa Holê de ew jî digel te de bû çend sala hîn mane li wêrê çawa yanî çi lê hat piştîngî hatiye kuştin piştî wê çi lê hat? Pişt ew ew jin bes derê xistin û êd musabîn ji Bexûz derê xistin. Dûra ew min re derneket. Gotem yanî derkeve hetanekî tu derkevî tu emanet bî dûra ez derkevim. Piştî wê ke ez ketime kampa Holê de û dor du meha wisanekê. Ez derxistim yanî ez derkeftim û ew ê tewasul yanî hîş ez ez û ew pêk re peyivîn. Piştî wê kê pisbûyekî çaxê ez derketîm ji kampa holê de dor di yanî di meha ez li kampa holê de bûm. Dora yanî bêhna min gelek teng bû ez ji kampa holê de derketim û zarê me hebûn û mesrûf û ew yanî gelek nebû ez ser wan dim. Piştî wê kê ez derketim û çûme Sûriya Idlib. Ji Idlib tewasula me yanî qut bû. Piştî wê kê fîdyoyekî wî nezilandin bûye kuştin. Belê. Belê. Çawa tu li Idlib yanî çûya Felistînê kesê dî yêt Êzîdî ewêt ku li wêrê digel hewa da li ba bêjin kempa Holê li wêrê li Idlib te dinyasîn kengî bû kîj sal bû tu ji Idlib çûye Felistînê? 2019 em ji kampa Holê derketin em çûne Idlib heta li vê li terîqê de yanî rêyê de zalmeha xwe de bûm ji zaro li tirimpêlê de zarê min bû yanî misteşfa û ew nebû û ev der berî bû zaroyê min bû yanî gelek stîşam û senekî ji teba û ji meşiyê û senekî zaroyê min bû li tirimpêlê de. Li vê rê de min zarê xwe yanî hemilandin û tehrîbekê de meşîm û min birine wesila Idlib de. Dor teqrîben sê meha ez li wê derê bûm. Bes min kiteke yanî êzidî min min nas nedikir û heta yanî min kitek min texlît yanî gekir re nedikir. Dûr ez ji Idlib derketime Tirkiye de. Sîh saetê meşî û min zarokê xwe no anîbû yanî to zehmet e yanî hêj. Belê. Çawa çawa tu li Idlib çûye Tirkiya sîh saeta wêrê re çûye çawa çûye Felistînê yanî bi rêkê di qaçax bûn bi rêka çawa bû meselen pasport we hebû cinsî bû? Na tehrîb bû yanî pasport tiştekî me wisa nebû bes çaxê em çûyîn Tirkiya em Yani muqîm bûn. Heke zaniban yani pisport û ew ê me ne ew ê berdevan û museliman ban. Bes hevalê me pisport kirin nizanim yani çawa çêkirin. Bes çêkirin û hat heta ba me Tirkiye dor teqrîben heşt meha me Tirkiye bûn. Ew Berî bê deza Tirkiye bûm bes çaxê hetî heşt meha min wê derê bûn. Piştî heşt meha em ketin. Yani ew wereqe û tiştek û ew mij nedihete bîra me û nizanim yani bes em birin birin Mesir û ji Mesir hatine Filistîn. Teamula we çawa bû? Yanî dayîbabê zalamê te bûn evê ku li Sûriyê hatiye kuştin ew ê DAIŞ. Dayîbabê tu yî teamula we li te re çawa bû û Tu vê gavê li defûyayî an tu çûye cihekê dî çawa tu li wa qut bûyî? Ew tiqenc bûn, tiqenc yani tiqsîr nedikirin bes şebabê wan wisa nekê çixekê teedeb nekirin û min ji ber wê kê ez derketim ji me yanî elhemdulillah ehlê xeyretê wisa nekê maleke min îcar kirin û ew yanî mesrûf tişta wan hemû kê diya min. Û eve çend e tu ji def wan hatî? Nûke tu li kîrê yî, kîra Felistînê yî, tu çawa dijî yanî? Em li Nablus in. Bes ew yanî li mentiqeke dî de bûn. Dor nîv saetê yanî nêva min û wan de ye. Ez derketim yanî ji ba wan û niha neke ez li maleke xwe bi tenê de me. Ez û keça xwe ne û maleke xwe bi tenê de ne û elhemdulillah yanî ehlê xêrê Tiştekî yanî tu qisêra me nekin ebed. Kî arîkariya te dike, tu çawa dijî, kî meselen hebûye ku şîr, xaren çawa dest bi hewe dikevitin? Yanî kî harîkariya te ya ma tu çi şûli dikey wek kar yanî? Na ez şixulekî nakim. Zarok me yanî mezin in şîr û hefada wan yanî li ber xwe nakin. Xwarinê dixwin. Bes elhemdulillah yanî ew ev jinik. Hemû tişta yanî ji min re tîne, xwarinê tîne yanî avê tişta wan hemû kê tîne heta mesrûfê dê em Kî ye? Kî ji te re va xwarina tînîtin? Kî jinik? Mebesta te kî ye? Jinkeke. Jinkeke yanî weke ehlê xêrê ye. Ji kengî were peywendiyê te yanî digel mal da hene ku li mala xwe li vêrê tu li Kurdistanê li Şingarê digel mala xwe tu axivî, tu gel kesê axiftî? Zivdake xwe re dipeyivim, jin birayê xwe wan re dipeyivim bes çiqeke yanî bavê xwe wan re dipeyivim bes birayê xwe wan re napeyivim. Boçî yanî tu nahêye ves yanî sebeb çi ye meselen dayî babê te dibêjine te tu bîriya kê dikey li vê derê? Tu pitir ji kê xerîb dibî? Dayika xwe. Dayika xwe? Tu wextê gel taxivî tu digel tax wextê tu digel axivî yanî tu naqeherî tu meselen hez key bibînî? Na ez diqeherim û gelekî yanî çavê ez dibihînim yanî keçik daka xwe yanî be daka xwe wan be û daka xwe yanî benî daka xwe ka yanî tiştekî min nîn ez benê kemê dakê wisa nekê ez gelekî teesirim. Boçî te nevit yanî bihê eve kes mesela harîkariya te naket kes nabîşte te were sebeb çi ye meselen tu nahê eve? Min divê yanî ez bêm bes ne nuhaneke yanî bes cihek şoxlê min hene ez xelas dikim înşallah û têm û ji zarokê xwe me yanî eman de û tê êm. Yanî tu hez key vegerî nika eger hindek hebin vê derê te bibînin meselen arîkariya te bikin tu çi yanî te divê vegerî? Ê a bes ne nuhaneke bes heta me ke zarokê xwe eman dikim zanibim yanî zarê min eman de ne û zê veger. Pitir xira yanî tu li vêrê li mal li bîriya kê dikey tu seh dikeye teswîra tu xelkê xwe dibînî tu meselen hêşta bû te ev nîqabe wisa girê daye meselen. Li vê derê çaxê yanî nobera berîm kirîne dînê îslam de gotin em lazim em teebeye li ber xwe kî yanî ev hebeye ev hemû ke dixetîne û ev dibêjine dire û ev niqab têne dibêjine niqab û semekê. Tu bû çi? Yanî em xwe bixetînin dibêjin yanî Jina Resûl û Senekê yanî yekî nedît. Fe ew yanî çaxê nobera berî Îslam de ev cilk li ber kirin. Day babê te nabêjine te vegere, dayika te tu çi dibêjiye wana û tu dixwazî vegerî û eger yek hebî dema te bike kengî tu yê vegerî yanî kengî? Ha ew dibêjine min gelekî yanî dibêjine min were vegere û Senekê. Bes min yanî çiqek şixulî serê min de ye bes xelas kim înşallah û zê êm. Yanî tu hez key vegerî. Tu hez key bêyî day babê xwe bibînî û bêyî mirovê xwe bibînî? Ekîd. Min teswîrê te dîtin cilkê dixtorayê digel te da ber tu dike ber xwe. Yanî boçî tu wa cilka dike û yanî hîviyê te çi ne piştî ew nexweşiyê te dîtî yanî te çi hîvî hene? Te çi hilim heye? Ez heta yani çaxê hatîme Filistîn vê derê min xwe li qutabxane yani nivîsî de ez qutabxane yani bixwendim wisanekê û heta za kiçik bûm û hetanekê nihanekê hilma min bibime textorekê. Ji ber yani min gelek nexweşî wisanekê dît min divê yanî êd birîndar bibin, êd nexweşî dibêhnin wisanekê ez derman bidim yanî ilaca wan bikim heta yanî heke birîndar bûn wisanekê ez ilac bikim û li ber yanî xidima wan bikim. Yanî noke jî tu her yanî bisilmanî may û tu nivêja dikey bi te'dayî bi te meselen dînê te guhartin yanî hêşta tu hel yanî bisilmanî nivêja dikey û dîsa jî meselen tu zanî çend te'dayî li te kir ewana meselen tu êşandî hindek kesa belke bi navê îslamê bîtin yanî cihê cuda cuda tu deh saliyê zewicandî gelek bi serê te înan. Û dînê îslamê de wesa nîne yanî deh saliyê kes ne zewcînî yanî. Eva henê nûke jî hêşta tu her bisilmanî tu nivêja dikey? Ew yanî ew dînê îslam dîsa net net wafiqî yanî wisa neke wê te'dîl me bikin û heta dînê îslam ney mecbûr e yek derk yanî bikeve ya dînê îslam de xesib ev ney qebilandiye ebeden bes ji ber ew DAIŞ û wisa nekê bûn gotin lazim e yanî Heta yanî heke nekete Îslam de wê lê din. Ca nike boçî bo me tu nîqaba xwe navekêy tu hosa baxivî. Guneh e? Te gote min yanî mirov digel zalama peyvî dengê we heram e. Yanî çima tu mesela nîqaba xwe naêxî gel me baxivî? Ez nikarim. Heram e yanî çê nabitin an jî ji ber çi? Yani çima ez niqaba xwe ji xwe nakim? Belê belê çima tu niqabê nakeyî û baxivî? Em te bibînîn û xelk te bibînît. Na ez nikarim. Yani ev tişt ne ne bi destê min e ez nikarim yani ji xwe bikim. Guneh e yanî ji ber gunehiyê yanî heram e çê nabît yanî ji ber çi? A min gelek yani tişt li vê derê dîtbûn gelek yani dipencim ne ji ber dînê îslam û Senekê bes gelek tişt yani qenc bûn. Heta yani li ber me hebûn û li ber van jî hebûn qenc in. Bes ne ji ber dînê îslam yani ez tişta yani vê tiştê berxistim bes ji ber yani ez xwe bihafizînim ji xelkê wan. Belê. Ez dibînim destê te neynokê te hatine yani ew dînê îslamê de boyaxê dirist e yani dirêj bin dirist e. Na ev nayê ney qebûl e. Heta li selatê wan de ney qebûl e bes Çima tu nînîkê te hatine ne? Ka nîşa me bide hatine? Çawa? Bijim neynokê te dirêj in ha? Ê rast e. Çima yanî ew yanî tu ne ji ber wê na yanî ji ber çi tu na mesela ew ê dîkeyî bes ev nîqaba te ya hindî yê tu xwe diparêzî bi tenê ji ber wê ye? Na bes nînok yanî gelekî xemşinî û nekare wisa neke tê bi ji ber wê yekê yanî ez dikusînim bes nadîm bes kêfa min jê re tê gelek. Belê. Eger rêkek hebîtin tu kengî dê vegerî? Salek dî te got heta ez zarokê xwe temîn dikem. Du sal dî, heyvek dî yanî çawa? Tu nizanî dayika te hemû çaverê ne, malbata te hezkin vegerin. Nuke bû te digirîn yanî çi cara tu wextê gel taxvî nagirî dayika te? Na girî û gelek yanî tesirîne. Bes min got yanî çaxê ez zarokê xwe wan eman dikim de yanî gunhê wan neyê ser min de bê ez eman bikim ez nizanim îro siba heyveke dî saleke dî ez nizanim. Bes demekî eman dikim inşallah û zê. Tu zanî yanî nuke nivîsîngeha Serokê Herêma Kurdistanê Berez Nêçîrvan Barzanî heye yanî heta nuke nêzîkî 4000 herirandine de'ma wa kiriye. Yanî eger de'ma te jî bête kirin tu jî rojekê amadeyî bihêy tu mihtacî tiştekê yî pêtivî tiştekê ku tu xwe rizgar key bêyî. Min got yanî tenekî dor bes ez zarokê xwe wan yanî xelas bikim û emen dikim yanî çawa weke niha hinekî min ji we re lê daye ez ê dîsa ji we re lê dim û û bêjme we yanî musaede min bikin zê. Belê. Tu Ez nikarim yanî tenê bim. Tu çi ji evê diyêt êzîdî dizanî meselen yêt wek te hebin li Tirkiya te çend dîtin li Felistînê, dewletê dî li Sûriyê yanî kesê tu dizanî te me'lûmat ser hene yanî yêt wek te mabin hêşta gelek? Wellahî min li kampa Holê de me dîtin bes min nas nedikirin. Gelek bûn? Bes yanî min zanî. Ededê wa gelek bûn? Na dor disê keka bûn. Bes min bes min rojekê dît. Bes min zanî yanî Kurdî bûn. Piştî wêkê ez yanî ji wê pêsî derketim. Ji wê kampa de. Derketima yekî dî de piştî wêkê tiştekî ji wan nizanim. Ji Tirkî li kîj bajêrî bûy tu? Li bajêrî wan heşteyvê tu li Tirkiya te çi yê diyê zîdî nedîtin, li Felistînê te kesê dî nedît, li dewletê dî hene? Na wella nihaneke yanî. Ne li Tirkiye na wisa nekê mixtilata kitekî nedikir. Heta yê Ereb mixtilata kitekî nedikir. Û kitekî yani Êzidî wisa nekê nas nakim. Heta li vê derê Filistîn yek nîne. Bes nizanim ez çawa derketim yani dixûl kir min vê. Ixtilata te nike bi kê re ye? Meselen tu çi şûl dikey? Çawa rojê xwe derbas dikey? Yani meselen îcar e tu şiqekî ve kî parê te didet? Kî mesrefê te yê harîkarî te got jineke wek xêrxas yani têra te para didete te? Heqê îcarê û heqê wê û. Ew îcar ew dide yani mêrek nedidê me. Bes mesrûf û xwarinê wan hemû ki ew dê me. Bêje yanî te çi bivê ji xwe re bîne ez nizanim yanî çi kêfe te şire tê te çi divê wisa neke. Ve çaxê ez yanî direv û ew dê me ez ji xwe re çime sûkê û tişta hemû kê ji xwe re tînim. Û li vê derê yanî çime be cînarê dixwe wisa neke bes erebên yanî ne di kurdî ne weke min. Kesê kurd li wêrê tu nabînî yanî ku êzîdî bîtin li Felistînê? Na na li vê derê kitekî yanî kurdî nîne. Tu bêjî gelekê tu wek te meselen çûyîne ji 10 saliyê û 12 û 15 saliyê meselen dînê we hat bîte guhartin û nike ne diyar bin. Gelekin ededê we tu teweqea çenda dikê teqrîbî yanî seda pênciya Yê tu wek te mabin yanî. Tu tewequa çenda dikê? Cahekê min fêhm nekir çawa yanî? Tu meselen yê tu wek te ewê ku heta nuke ne vegeriyaye ve li Sûriyê, li Tirkiya, li Felistînê tewequatê te tu dibêjî çend kesê tu wisa mabin hêjta yanî evê dînê we hatiye guhartin ji 10 saliyê û 17 saliyê û mesela hêjta mabin nehatî. Ededê wa gelek in. Tu teweqaa çend kesa dikeyî? Am. Kêrtê 150 bin wisa. 150 yanî tu kêrtê heta nike mabin. Teqrîben gelek yanî behsa hineka dikir bes nebû. Belê. Tu sehtke yanî xelkê Kurdistanê, Şingarê, tu televizyon hene, tu sosyal medya dibînî. Tu heskey tu heskey kê bibînî bes dayika xwe kesê dî ne? Min divê yanî ehletê xwe hemû ka bibînim û birayê xwe, babê xwe hemû ka bibînim bes gelek gelek min bî nedake. Çi tiştên nexweş bi serê te hatiye va çend sala ji 10 saliyê û heta nihe, nihe jî hêjta tu nebûye 18 sal. Çi tiştê nexweş bi serê te hatiye tu giriyabî yanî li bîra te ye çi tişt ku ji bîra te naçît yanî tiştekî gele nexweş? Me gelek tehde dît yanî gelek gelek tehde ji ber ev tehde min dîtî ê dibêjin yanî ev emrê te ne 17 sal in. Bêjin dor 25 salan e, 26 salan e. Ji ber fehmê min yanî gelek fehmê dikim. Ji ber çi ji ber tehd û ev tişt û ev yanî ew tehde me dîtî hêlen yanî emrê me dor 25 sal e bin, 26 sal e bin. Û yanî tu dixwazî nike jî te got ez mihawila dikim bixwînim. Yanî tu dixwazî carek dî bixwînî ev e? Çawa yanî Çiye medresê, mektebê, yanî tu dixwazî xwendina xwe xilas key. Ez ez diçim medresê. Ez medresê dixwendim niha neke. Dor mehek edê imtîhanê dimeyne yanî ez dixwendim. Belê. Cewaz, vîze, cinsî Felistînê bo hewe çêkirîne çawa ye yanî we tiştek heye? Na, ev tiştê min hî derneketîne. Ez qedim kiriye yanî hetanekî derdikeve. Dûr ez karim yanî bisafirim kî dere min dibe. Tu dizanî mesele nike mirovê te û xelk hemî çaverê te ye carekê vegerî bêye vêrê yan jî wana bibînî. Dîsa te çi tiştek heye ji xelkê vêrê re bêjî, xelkê mirovê te xwe re bêjî, peyamek heye ku ji bo wana bêjî û kengî em ê te carekî bînîn bê nîqab û tişt û ew? أكيد أنا هكذا بجرها أو جرت يعني سنقابش برخو بكم بس وكا يعني شالك برخوكم وكرسك يعني وسنة ستري ما تشتكي يعني وسنة برخو بكم بس اشتكي ستري برخوكم أو مش يعني منش. Xelkê hemû kir divê li Yani ber eger eger noke meselen vêrê rêkê bide neteweke meselen setirî û bisilman vegerî û ew muwafiqe hebîtin tu amadeyî vegerî wî rengî. Yani bisilman bî û vegerî. Ne ji ber bisilmandiyê wisanekê bes hetanekî min got yani hetanekî bes ez şoxlê xelas kim yani ji bisilmandî be ji ne bisilmandî be zê vegerim. Baş e. Yani ketekî min vê derê nîne zê li vekê bim. Tu dixwazî vegerî bes wextê wê ku bêt meqseda te ew e? A, a, min vê gelekî ez vegerim bes tenekî dûr bes ez şoxlê xelas kim dîsa ji we re yani lê dêm û min Min gelek divê yanî ehlê Kurdistanê hemû ke yanî li be me yanî misaide min bikin te hetanekî ez vegerihim û yanî hilma min heqîq bikin, xewna min heqîq bikin. Wisanek yanî min gelek divê. Tu tiştekê ji yanî ji dînê bisilmanê tu gelek tişta fêr kirî, tedayî meselen neke tu gelek tişta fêr bûyî. Bes tu çi ji dînê xwe nizanî yê êzîdî ebed. Wek me'lûmat, çunke tu zaro bûyî wextê tu çûyî. Çixekî bes çixekî zekirînim. Bes min gelek yanî nedît. Gelek yanî dîn nedibe. Belê. Day babê te wextê telefona dikin gel te naaxivin yanî tu çima li birayê xwe re napeyivî te got bes min birayê xwe ne bes daykê û jinbira. Tu digel Rast e. Ez ji bo re peyivim û dibêjin em ji ber dîn û wan. Yê dî, yê dî. Tu bo çi digel birayê xwe naaxivî yê dî? Wa navê min re peyivim. Wa navêtin. Bêjin te bi Silêmanî û Senekê Tu hep tu hep nîqab û vacilka gel birayê xwe û mal yanî tu diaxivî dayika xwe hep nîqab? Na birayê min in yanî helal e min bibînî. Bes nuke heram e yanî xelk te bibînîtin bêy nîqab. Xelkê a xelkê yanî ney nas a min nabînin. Bes yanî ez xwe hafiz bikim ê vê derê yanî gelekê kêfa wan ji ê yanî ê ney di gundê wan re tên. Ez gelek yanî min divê xwe bihafizînim ji wan bes. Nexweştirîn tişt bi serê te hatî yanî van neh sala de çi bûye? Nexweştirîn mewqif yanî ku ji bîra te naçî gelek gelek çi bû? Tu şê bû me bêjî? Zewac û zewaca yanî xesib û çaxê min keça xwe anî ev mewqif ebeden ji bîra min naçin. Te keça xwe ê anî yanî çawa tu wextê hatiye ser dinyayê keça te? Gelek yanî bi zehmet bû yanî dixtorek li ba min nîn bû û zarokê min yanî wê bû ba misaide divê yanî yanî kitek min re nebû xêr jinkekê û çar mêr bûn yanî çawa ji zarokê xwe înim gelek tehdîd me hat. Yanî wextê te wîlade kirî çi dixtor û ew nebûn tenê jinek li dev te bû çar zelam çi dixtor û tiştek nebû ya keçê. Na em birine weke mescidekî ji vî mescidî de kurdî bûn kurdiyê şîa bûn çima em dîtin yanî weke ev evê bi me re bûn sunne bûn gotin em we qebûl nakin. Vî mescide yanî wê zarokê min anîba bes demekê zarokê min bibe û me derkevin dîsa nehêlan. Dûra yanî hewa wê zarok bê min nehemiland elhamdulillah bes me anî li trempêlê de. Belê. Tiştek maye ku me ne pisyar kirbî tu dixwazî bêjî dîma hêk tiştê te tu dixwazî çi bêjî? A min divê yanî bes çaxê ez vegerihim yanî min divê hemû alem yanî Misaede min bikin de ez xwe yanî xewna xwe heq bikim. Baş e. Hîç tiştek me nema. Zor zor spas bo te. Zor spas. Hêvî dikin ku rojek bêt tu bigehiye nav kes û karê xwe de û tu bêhiye vêrê û em te bînîne vê stûdyoyê ve. Em ê te bînîne vê stûdyoyê jî de lîqayekê bi te kin. İnşallah. Dê bila. Zor zor spas. Navê te neşên bêjin. Te navek dî hebû vê gavê kiriye Lucia. Tu dixwazî bes vî navî bêjîn an Meryem ne? Hosta te dixwazî em we bêjîn. Tamam. Belê. Zor zor spas. Ku yek ji wan keçên Êzîdî bû ew nehametiyê dîtî nûke li welatê Felistînê ye. Zor zor spas tu li gel me de bûy ev e bû hevpeyvîna me ta ku hevpeyvîneka dî bibîn gel ciwantirîn rêz û silava Nasir Elî gel hevkarên me li ofîsa Duhok jî bi xwe tire we.